Belê her li dor Roja Cîhaniya Karkeran derbarê vê rewşê û karkerên Herêma Kurdistanê sinorê parêzgeha Duhokê ye. Me mêvanek heye Welat Ozmanî Serokê Liqa Duhokê yê Sendîka Karkerên Kurdistanê mêvanê me ye. Destpêkê mamosta tu xêr bê û Roja Cîhaniya Karkeran li we û cîhanê û her wisa jî li karkerên Kurdistanê û cîhanê pîroz tê nekerem bên wek rewşa karkerên Duhokê yên Herêma Kurdistanê bi giştî û berawirdiya wê digel yên deverên cuda yên derdorên Herêma Kurdistanê. Çi rewş daye, çi ast daye? Berî her tiştekî rêka kenalê hewe min divêt pîrozbahiya hemî kirêkarên cîhanê bikem, taybetî kirêkarê Herêma Kurdistanê. Înşallah ev roje bibite derfetek bo hindê ku em bişên pitir Daxwaza karî ji Hikmeta Herêma Kurdistanê bikîn û daxwazî xwe pêşkêşî wan bikîn. Sebaret rewşa kirêkara li parêzgeha Duhokê ast û tumuhê me danîne ewa me divêt ku derfetê karî hebin û rewşa kirêkara baştir bit. Tu wê astê tumuhê me danîne heke emelekê hey vê Hikmeta Herêma Kurdistanê ku derfetê karî Bi rêka hindek projeyt cida û cida dabîn kir bo kirêkara. Bi şiwana jî komeka projan e li parêzgeha Duhokê bi xweşhalî ve ku li salê dibêt dê temam bin û derfetê dikarî berev başîne. Bes ev e babetê hatina awara bi şêweyekê yê yê zêde û û nike li parêzgeha Duhokê hîn dizanin ku Ku rêja awara hindî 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 nifûsa parêzgeha Duhokê ye, ji ber hindê ew îltîzamatê pêtivî jî ser wan nînin wekû kiryaxanî, wekû erzaq, wekû av û kareb. Fe kirêkarê me ev îltîzame hemiyê li ser, ji ber hindê rewşa kirêkarê me li parêzgeha Duhokê halil hazir di astê pêtivî de nîne. Belê, eger em sekinê parêzgeha Duhokê bi şêwekê giştî, bajarê Duhokê yek ji wan bajêr e, yanî Tevgera bazirganî û avadankirinê zor ya ya berçav tête dîtin di van dem rojên dûwahiyekê de. Ev awareyên dên deverindiyên parêzgehên diyên Iraqê yanî yasayekî ne ku bara pitir afzaliyetê, ewlewiyetê bidete karkerên yên Duhokê û pitir bo delîveyên karî. Ev babete gelek carê hatiye minaqişekirin bes me vêt û me nevêt meseleka neteweyî ye pitir rêkê dinê ku kirêkarê Bakur û Rojava kar kit li Herêma Kurdistanê bêy ku çi sansor ser hebin. Ji ber hindê jî rêk li kirêkarê me vê cayê hatiye girtin. Rast e me wekû Herêma Kurdistanê bi taybet parêzgeha Duhokê dergehê xwe vekirî bû bo ev kirêkare li def me kar kin. Bes gel hindê jî kartêkirineka silbî ser kirêkarê me kirî ser parêzgeha Duhokê. Yanî em neçarîn tehemula vî wezî jî bikîn. Bes Yasa bû kirêkarê biyanî ji bilî ku ez behsê Bakur û Rojava dikim. Yasa hey ku hindek sansorê ser hey ku kirêkar çawa kar kir û çi heye. Belê mamoste hetanê ke gelek cara me tîbînî kiriye demê çîne cihên çên geştyarî, restoranta, li mola dibînî karkerên biyanî û yanî navbeyna du kivanan de yê ereb rêjeya wa zêdetir e ji yê karkerên ku xelkê bajarê Duhokê ne û li hemî cîhanê jî ev e yasa hatiye cêbecêkirin û danan ku xelkê welatî yê wê bajêrî efzaliyet bo wî ye bo karkirinê delîvên karî. Helbet ev ev diyarde ya berbelav e li parêzgeha Duhokê hesab wan rênmayê Hikmeta Herêma Kurdistanê ku divêtin kirêkarê me 75 sadê bit û kirêkarê biyanî bo îtîbar kirêkarê zîrek e kirêkarê me neşit wî karî bikit 25 Ew rêje heye nûkî 75 sadê? Bes ev rêjeya derbas kirî me Nexêr astê pêtivî de nîne. Helbet gelek cara me daxwaza kirî ku lijnê pişkinînê berfirehtir seredana ciha bikin bo hindê bizanin kanê ev yasa ev rênmaya têne tatbîqkirin yan ne. Bes diyar e pêceta hindê ku budca pêtivî li ber dest nîne ku pitiriya cihê karî bibînin. Ev arêşê bo me jî çêdikit ku destê kirêkarî vica kêm bibit, xelkê biyanî pitir lê bit. Enî ez bêjme te asansora pêtivî ew rêqaba pêtivî ser nayê te kirin ji ber hindê jî arêşe ye yanî hind gelek cihêtkarî ev rêja derbas kirî heta 56 sadê jî xelkê biyanî vê gavê li hindek cihayê kar dikit û û divêtin Berpirsiyatiya kê ye ku kontrolê bikin û serperiştiya vê vê rêjeyê bikin ya dîfrên mayên hikûmeta herêmê? Belê, berpirsiyatiya êkê ya rêveberiyê manî ne bi ji me te kar û desteberkirina komelayetî pişka şêrî wekû wekû mesûliyet bervana dikevit. Em ji wekû sendîka lijneyê ne. Me mafê nîne ku em serperiştê lijnê bîn yan ku berpirsê lijnê bîn. Em bi wan ve digirêdayîne, bes em dişên. Heger hat û ewan lijnê xwe berfireh kirin, em jî dişên yanî pitir nîne re bidîne digel lijnê wan a. Bes diyar e ew jî dibêjin budca pêtivî li ber dest nîne ku hemî ciha bibînin. Yanî li parêzgeha Duhokê ez şên bêjim heta hetanûke nêzîkî 13,000 proje dabîn kirîne. Îhtîmal e me pitiriş pitiriş 6000 projeyê hene. Ve eve rêjeka geleka mezin e ku tu bêjî beramber hindê ku ku 13,000 proje dabîn kirîbin. Heke tu sehkê me li parêzgeha Duhokê nêzîkî sed û ez behsê awara jî dikim 115,000 kirêkar me yê hene heta 120,000 kirêkara teqrîben 25,000 kirêkar ji wan dabîn kirîne. Fe eve rêjeka geleka kêm e. Pêtiviye lijnê me dîvçûnê ku pêtir dîvçûna ciha bikin bo hindê meztirîn rêja me ya kadirê karî ku dabîn kin. Belê Serokê Liqa Duhokê Sendîka Karkerên Kurdistanê Welat Ozman tu mêvanê me bû ji Duhokê zor spas.